Ebdulhekîm Beşar rêkeftinên PYD'ê re astem e. Cîgirî Serokê Hevpeymaniya Niştîmaniya Opozisyona Sûriyê Doktor Ebdulhekîm Beşar got ku ji ber mejiyê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD'ê astem e tu rêkeftin pê re werne girêdan herwiha got karê ENKS'ê bi opozisyona Sûrî re bijardekî stratîcî ye. Di semînarekî de îro li Baregeha Hevpeymaniya Opozisyonê derbarê destpêşxeriya Fransî û egera nêzîkbûnekî Beşar got ku astem e Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê bi PYD'ê re bigihije tu rêkeftinan. Ji ber mejiyê ku PYD'ê bi encûmenê re bi kar tîne. Derbarê karê Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê di nav opozisyona Sûrî de Beşar got, Karê ENKS'ê bi opozisyona Sûrî re bijardeyekî stratîcî ye û doza Kurdî dûrî çarçoveya Sûriyê ye û kar bi hemû pêkhateyên Sûriyê ji bo Sûriyeyekî demokratîk ku mafê hemûyan li gorî destûrekî Sûrî gerentî bike nayê çareserkirin. Di wê semînarê de Serokê nû yê Hevpeymaniya Niştîmaniya Opozisyona Sûrî Enes El Ebdê jî behsa dîroka beşdariya Kurdan di tevgera şoreşgêrî û ji destpêka şoreşa Sûriyê û kar bi opozisyona Sûrî re kir.